Berdevka dem Partiyê Ayşegul Dogan li navenda giştî ya partiya xwe civîna çapemeniyê li dar xist. Ayşegul Dogan anî ziman ku heta meseleya Kurd neyê çareserkirin Tirkiye nikare demokratîk bibe. Ayşegul Dogan girîng dît ku pêvajo li ser zemîna hiqûqî bê rûnişkandin û ev yek anî ziman. Divê bi sererastkirinên hiqûqî, siyaseta demokratîk û aştiya civakî jî piştgiriyê bidin van her du xalan. Bi van re dikare wekevî edalet û azadî çêbibe. Ayşegul Dogan têkildarî rewşa li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ev bersiv da pirsê rojnamevanan. Divê Tirkiye polîtîkayekê ku bi Kurdên li Sûriyê re bi rengekê mayînde li hev bike bimeşîne. Destkeftiyên gelê Kurd ên li Sûriyê yên gelan, avakirina Sûriyeke demokratîk û nenavendî ji bo Tirkiyê ne xetere ye, dikeve, dikare veguhere firsendê. Ayşegul Dogan daxuyaniyên karê derve yê wezîr yê Hakan Fîdan jî rexne kir û got, Zimanê ferzkirinê û serweriyê tenê dikare destê dijberên pêvajoyê xurt bike. Pêwîstiya me bi zimanekê çareserî û aramiyê heye. Yekparebûna Sûriyê bi zimanekê cihêkar pêk nayê. Di dîroka mirovahiyê de mînakekê bi vî rengî tune ye.